Zanî em em rastî weke dewleta Iraqê weke halî hazir e weke dijminekî êzdiyat bînin vê hêrîşê diketîne ser taybetî çayê Şingalê û gundê me Dugurê wê taybetî gundê Dugurê niha ji xwe tu dibînî teyarê wan rasterî gundê Dugurê sekinîne em jî em jî weke xelkê medenî li Dugurê de em jî piştevanê hêzê xwe eskerî nê asayîş bê ye beçê bê û em jî ke ser linga bin û em jî tinaziliyê nakin kî wextî hêzê me li kê derê mihtacî me bê em jî amadeyî ne pişta wan bigirin. Zanî ev jî weke sîstemekî yê 2014 sê heşt wextêke fermanek anîne ser serê Êzîdiyan û dixwazin taybetî ji gundê Dugurê ve dest bîkin. Yanî bê sebebeke wê jî tune û me weke ke miletê Êzidî me daweke û hikûmeta Iraqê jî negiriya û rojeke me nedixwest em şerê hikûmeta Iraqê jî bikin. Dîm dîm me dît ji me re heval bû û pişta weke me ji xwe re dî pişta xwe ema Sebeba çi pişta xwe dane miletê Êzîdî û hêrişê xwe tîne ser miletê Êzîdî taybetî gundê Êzîdiyan? Şêrîn. Bi Xwedê dakê emanet bo ta cêşê Iraqê nehat bû. Xwedê zarokên me wexta ji tirsa bimirin. Her îda me nahêlin em bikin. Rojiya nehêle em îda xwe bikin. Hima hicûmî me dikin. Em terka zarokên xwe nadin. Em pişta zarokên xwe bernadin heta min sax in. Zarokên me kî ne asayîşê me kî ye? Êzîdxan, asayîşê Êzîdxan hemû zarokên me ne. Hemû birayên me ne, ka em piştê bernadin, Xwedê min em terkê din. Heta min sax in, em terka zarokên xwe nadin û zarokên me li ber me din. Berî çemû rabû revîn û kutek li dora me ne, me her asayîşê me li dora me, me her asayîşê me her sala me diparêzê. Em terka zarokên xwe nadin, Xwedê heta em nemirin em terka zarokên xwe nadin û em pişta zarokên xwe ne û heta ji me tê me silahê jî zarokên xwe re hilgirin. Ev ne de ewa kê ye. Em terka zarokên xwe nadin, heta min sax in jî min terka zarokên xwe nadin û min bi zarokên xwe de bin û min terka wan nadin. Û heta bi vê hemrê jî me silah jî hilgirtiye em terka zarokên xwe nadin.